Navê Xwedayê mezin û dilovan Remezana hemî bisilmana pîroz dikim. Ez Doktor Ebdulezîz Gergerî taybetmendê niştegeriya Gulcîska û Cuvarê Destavê. Li hemî Remezana nisaxêt me pisyarê ji me dikin ka nisaxêt Gulcîska çawa şên rojiyê bigirin an rojiyê negirin. Hindek ronkirinê teyên me divêt em bo bînerêt hêja diyar kin. Ew jî ku Gulcîsk êk ji wan endamêt herê giring in di leşê mirovî de. Anku ev endame radibit bi hindek gelek wezîfê wê yê tên, êk ji wan ew jî parastina pêkhatinên xwînê yê serekî di leşê mirovî de her wasa wek em çawa dibêjin balansekê çêdikin ya xwînê di şaneyên cuda cuda di leşî de û bi vê haletê jî radibit Wan tiştên ku mifa tê de di leşî de têrin wekû glukoz û protîn û ehmadê temînî. Her wisa ew tiştên ku di emeliyatê de êvê yê çêdibin an wekû em dibêjin ew ê di jehra wî ji leşî dihavêjin wekû kiryatînîn û fosfat û van tiştên wisa ew ê zerer tê de. Lewma ev endamê henê zor zorê giring e di leşî de. Hemî cara pisyar tête kirin ka ku mirov bi şêt Remezanê bigirit an ku Remezan an ku rojî tesîrekê li gulçîska dikit. Em dibêjin Remezan çu tesîrê li gulçîska nakit, nexasima li wan kesêt ku gulçîskêt wan dirist. Dêmîn telwêrê ew kesêt ku gulçîskêt wan qusûr kulewî tê de an ku şolê wan baş bi şolê xwe nerabin. Mey hey li vêrê tiştekî hey mewzueke dibêjinê eczil kilel hat an ku gulçîsk ji nişkekê ve ji kar dikevit ji ber hindeka gera meselen nezîfek hebit an zikçûneka bi quwet hebit an xwedan çend rojeka meselen li erdekî bit şilemenî newergirt bit ew dibêjinê eciz hat an ku ji ber hindek piştî hindek emeliyata wek ku em dibêjin serbark çêdibin dibêjinê eciz kilel hat. Li vê haletê nexweş naçêbit rojiya bigirit û divêt bihête çareserkirin ew eciza hat an ku bi zivirite haletê normal û piştengê remezana xwe bigirit. Eve nisbet ewa ecz el kilel hat. Nisbet qusûr el kilewî meyê teyn yanî kiliye şolê xwe baş û bi duristî naket. Li vêrê dimînit ku em bizanin ke ew çi ne ew nisaxî ew ê ku wekirîn ku gulçîsk qusûr şolê wê bikeftê yan hindek nisaxî me yê teyîn ew ê dom dirêj jî em dibêjinê meselen wekû şekirê wekû zextê xaseten wextê meselen şekir ne kontrol bit eva hinê dibite egerê hindê ku gulçîsk qusûr tê de çêbit lewma Li vê rê vêt em îlaca wan li saxiya bikin, ew ê ku bûyne eger ku gulçîsk gehiştî wê merheleyê ku qisûr çêbit, an ku meselen şekir bête kontrolkirin, fişara xwînê bihête kontrolkirin, an meselen hindek iltîhabatê domdirêjê di kiliyê bi xwe de yê bûne egerê hindê ku qisûr çêbit. Lewma divêt em van egera ewilî çareser bikin, Da nisax bişêt roja xwe bigirit wekû şexsekî tebîî. Bes heker ev nisaxiyê tenê neyêne kontrolkirin, nisax neşêt rojiyê bigirit wekû me gotî fişara xwînê nekontrolkirî bit anku şekir nekontrolkirî bit anku iltîhabatê berdewam hebin. Adeten ev vêt ev nisaxê tenê berî Remezanê karê xwe bikin anku seredana nojdarê taybetmend bikin di haletê di wan bihête kontrolkirin da berî Remezanê wekû çawa mirov tehîyek hebit tehîyek bo cismî hebit ku rojiya xwe bigirit û çû Lewma dibêjin sûmû tesihû û eynî wextî meselen la zarara wela zîrar yanî naçê bit nisax Remezanê bigirit ku tesîr li gulçîskê wî bit. Lianû Rebbil Alemîn dibêjît la yukellifullahu nefsen îlla wus'aha. Nisbet gelek babetê diyê theyn evê meselen kiliyêt wan berikiyê tê de. Ew nisaxê meselen berikin li key şêt rojiya bigirit an neşêt bigirit. Nisbet nisaxê ku berik hey, gelek xelkê me berikê theyn. Li vêrê dimîte li wêrê ser meselen hendek berkêt biçîkê theyn di kiliyê de. Ew jî her me gotî heger nisax berî ku bibite remezan karê xwe biket û mualeca xwe biket û ew berik nemînit baştir e ku bi rojî bit û berik hebit. Dê ekîd hindekê tên meselen zerar bi wan dikevit. Heger ew nexweşî ji ber ne eciz bit anku çi serbark çênebûbin, mudaefat çênebûbin, iltîhabat çênebûbit çê rojiya xwe bigirin. Çi ne ew halet ew ê ku we dikin ku em bêjine nexweşî meselen Her çend li vêrê jî biryardana ku yanî wextê em dibêjine nexweşî rojiyê negire rastî ew jî qerarekî ne bi sehil e. Yanî ew di ew guneh ne neyê te bo dixtorî jî. Vê car kîşkin ew ew halet ew yan dibêjine wan meselen rojiyê negirit. Meselen heger ev saxe ji ber wan berka iltîhabatê zor bûn çêbûn an ku iltîhab had yê bû çêbûyî pêwîstî îlaca ye pêwîstî kemiyeke avê zor ku vexwed. Ev nisaxê tenê neşên rojiya bigirin. An meselen ev berke yanî çawa bêjin însîdadek ya çêkirî di kiliyê de an ku yê hatiye girtin berekî yê hatî yê ketiye di halibî de an ku di hewdil kiliye de ev ê henê jî neşêt bigire yan kiliye dê sekinit şolê wê dê sekinit lewma li vêrê jî ew nisaxê henê jî neşêt bigirit. An ku hinek nexweşî diyê teyîn mexas kîlewî berdewam bi wan çêdibit yanî janê bi quwet bi wan çêdibit ev ê tenê jî neşên bigirin. Lewma li vêrê jî em bêjine nexweşê dixwe ku berî remezanê vê di karê xwe bikin û biçine nik dixtorê xwe da dixtorê wan teqîma wed'ê kiliya wan biket ka şêt bigirit şêt negirit fihûsatê pêwîst bi wan çêkin ku bişên rojiya xwe bigirin. Hindek haletê diyet heyn meselen evêt ku gulçîsk çandîn aya çên rojiyê bigirin an ne. Li vêrê dimînit evê ku gulçîsk çandî nisaxê ku gulçîsk çandî meselen heger salek bi ser ve ço bit çêt çêt rojiya xwe bigirit. Ves vêt berê hingê jî wekî ma gotî Çi tenik nojdarê xwe mutabaa hala wî bike ka gulcîska wî durist e, şolê xwe bi duristî diket, wezaîfil kilye durist in, wek wan dibêjin yûriya û krîatînîn durist e. Heke durist bit dişêt bigirin. Hindek nexweşî dî me yê dihîn ev ê ku kilyê xwe dişon. Ğeslil kile bêjinê. Evê tenê taban adeten ew nisaxê ku digehte merhela ku ğeslil kile gelek ji wan gelek diêcizin. Yûriya û krîatînîn ya bilind de berdewam êrincî têne wan a ku dilê wan radibit, xwîna wan ya kêm e, bergiriya leşê wan ya lawaz e. Wez'ê wan ê tenduristî harîkar nîne ku rojiya bigirin û gulçîskê wan jî têne şuştin. Evê tenê Çêt rojiya negirit. Bes heker hindekê teyên meselen îlhahê diket, dibêjit meselen dixtor ez kiliyê xwe diçûm wez'ê min î baş e. Evê tenê, evê diku diçon, kiliyê xwe berdewam diçon, wez'ê wan ê tenduristî di astekî baş de bid anku xwîna wan baş bid, yûriya û krîatînîn teqrîben heddê normalî ye anku baş e, piştî şuştinê yanî kiliyê wan ê başê dibûn, wez'ê wan ê baş e, dişêt zadê bixwit, êlincî nahêne wan, dilê wan narabit. Ev ê henê şên bigirin bes ew rojê ku kulya tê de dişon vê tu di wan roja de negirit yanî ew roja ku kulya xwe tê de dişot vê tu wê rojê negirit çunke dê mihtacî sewaê la bit û ûdî bit dê kar tê kirin li ser rojiya wî ê te kirin her wesa dê zerer bi kulya wî jî kevt lewma di wê roja ku dişot de dişêt rojiya negirit.